Di pêvajoyê de mirovan tiştên hevbeş di kesayetiya xwe de disefirandin. Wan ji xwe re dikirin wekî mertal. Bi wan tiştên hevbeş mezin dibûn. Cîhana ku li derveyî mirovan bû li gorî wan norm û edetan dihate nirxandin. Pirtûka bi navê edebiyata devkî û sosyalîzasyon ji weşanên aramê derketiye. Nivîskar û lêkolîner Şerefxan Cezîrî amade kiriye. Di sala 2012 da çap bûye û ji 176 rûpelan pêk tê. Di qada xwe de balahiyekê mezin dadigire. Şerefxan Cezîrî dîrokzan û siyasetmedarekî Kurd e. Di sala 1955 de li Qamişlo Rojavayê Kurdistanê hatiye dinê. Xwedî gelek berhemên Kurdî ye ku gelek lêkolînên wî hatine çapkirin. Ev berhem ji bo çavkaniyên lêkolîner û şagirtên zimanê Kurdî gelek cihek muhîm dadigire. Ji bilî pirtûk û lêkolînan di serî de Rojnameya Azadiya Welat û gelek kovar û weşanên qunciknivîsî jî kiriye.